Li ser vê babetê jî Alîkarê Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadiyê Birêz Ehmed Kaya niha ji Amedê li gel min e, em ê hûrgiliyan ji wî bipirsin. Dem baş birêz. Dem baş serçava. Belê Wezareta Hundir di rastiyê de yanî ne cihê biryara avakirina partiyên siyasî ye, divê serlêdanên we bikîne cihên pêwendîdar. Çima vê erka xwe cîbicî nake? Bi rastî tiştê ku em jî tê de heyirî ne û em jê fehm nakin ev e. Yanî tiştê ku em ji wan dixwazin ta sebebê ku win vî serlêdana me qebûl nakin, evan ewraqê ku bi me re ne win nagirin ji me û pêvajoyên nadomînin sebebê wî çi ye? Di derheqê viya de jî daxuyanîkî û îzahatekî heta niha nedane me. Ev 32 meh e ji roja ku me serî dayê hetanî anha derbas bû. Di vî zemanê ku bihurî hetanî nuha tiştekî ku di vî warê de me tetmîn bike gotinkî wiha ji me re negotine, gotinê gotin tev bahane, tev ji bo ku em bêjin rê û rêbaza degiş bikin. Yanî heta niha heta niha qaxetên we yî serlêdanê jî ji destê we negirtine wezaretê? Belê belê belê. Yanî nuha pêvajo ewha dest pê kir. Di 2018 de pêncê Gulanê me bi serî wextê li damezrandinê ji bo damezrandinê me serî li wezaretê xist em şexsen çûn. Çend kes heval heyetê em çûn. Me me xwest em dosyê xwe bidin hundir ji bo ku pêvajo bidome, bimeşe. Ew çax jî negirtin, bi dest negirtin ji me re gotin ev dosyê xwe bibin bir ser rêya postexanê bişînin. Bi postexanê bira ji me re werine. Me got ku ev yanî tiştekî ne meqûl e. Ji bo damezrandina partîkî re em bi xwe hatine, serî li we didin, ji we re dibêjin ka ewraqê me vay di dest me de ne kerem kin bigirin û ji me re dibên bi postexanê bişînin. Wan jî got, AK Partî bi xwe jî bi ser rêya postexanê hate demezrandin. Yanî ewraqê wî bi postexanê gihîştin me. Wî jî ewha bikin. Me jî hat bi postexanê şiyan. Zemanekî gelek di ser re bûrî bersîv nedan me. Me îxtarname li ser noterê şiyan, me sûc dûrîsî çi kir li ba em bêjin Cumhuriyet Başsavcılığî ku em dibêjin. Li dadgehê me ji bo wan re îxtarname jî filan şiyan. Di pey re bi îmzeya Suleyman Soylu ji me re bersîvekî hate danî pey 20 meha ye. Ew jî gotin ku mesela damezrandina partiyê meselekî girîng e, nabe win ewraqê wî bi postexanê bişînin, divê win bi dest bînin. Halbukî wan ji me re gotibû bi postexanê bişînin. Yanî me bi ser serê bi serê xwe serî li wan da, wan berê me da postexanê. Di 20 me paşê, nêzîkê du sal paşê bersîva ku dan me gotin we çima ew wiha kiriye. Me wê jî qebûl kir, me got ser çava, hadê bira îşa hawê we be. Me rabû bi desta dîsa ewraqê xwe bir wezaretê, dîsa negirtin. Ji bo çi wina girin? Elva dera kes tune ne, niha pirsiyar li van ninin. Yanî di dewletê de li wezaretxanekî bi meha kes tune ye rûnê li wê derê ewraqê me bigire. Di pey re me rabû dîsa bi noterê îxtarname şiyand. Li ser viya bersîvekî din a dan me, gotin ku hem we ewraqê xwe bi postexanê şiyandiye viya rêkî ne lê ye, hem jî di bername partiya we de li ser pirsgirêka Kurd û Kurdistan tiştêk we nivîsandiye ji yasayê Tirkiyê re, qanûnê Tirkiyê re muxalif in. Divê hûn vana dûz bikin. Me jî wan tiştê ku gotibû dûz jî kir. Kî hûn jî dizanin ev ya ne pirsgirêka wan e. Yanî gerek qebûl bikin ewraqa di pê peyra bişînin lîkolînkî li ser viya bêkirinê ew jî bi dest yargitayê filan ji me re ew bênê hêşyarî bênê. Ew jî vî pêvajoyê bi serê xwe dan meşandinê. Me te bi wî vana jî dûz kir. Ev sê roje heval bi halê ku dûz kirine û bi halê ku bi dest birine li wê derê. Lê kek Ehmed, yanî di nava salekê de li Tirkiyê 27 partiyên nû hatine avakirin. Sê lê tenê sê partiyên Kurdan rastî pirsgirêkan hatine ku Wezareta Navxweyî naxwaze yan jî nade ew em bibêjin ewraqên wan, qaxetên wan yên damezrandinê. Dewlet dixwaze bi vê yekê gelo peyameke çawa bide Kurdan? Ev peyameke bi dîtina we? Belê, yanî em viya ji tabî ev sala paşîn rast e tiştê ku we got mesela em bêjin qasê ku em zanin Partiya Demokratê Kurdistan jî serî lê dan ji wan re jî gotibûn bi e-mailê bişeynin yanî li ser înternetê muracaat bikin. Ez bawer im ew bi e-mailê û bi înternetê muracaat bikin wê ji wan re dîsa pirsgirêk derxin wê tiştê ku ji me re gotine ji wan re jî bêjin din vana bi mailê nabin bi înternetê nabin gere hûn bi xwe serî lêxin. Yanî vî pêvajoyê dixwazin ewha em bêjin bikin ewkê tatîlê di arê de bêlin û bi vî hawayê me biwestînin yanî. Îja em vî mane hanê ji viya jê derbixin. Bi rastî hikûmet îqtîdara nuha ava ku li ser kar e ketiye bin tesîra MHP ku navê yê akp ye. Em difikirin ku ji Kurda re rêya siyasetê astengî ji xwe derdixe ji vir wê de jî siyasetên no, partiyên no ji bo ku li Kurd û Kurdistanê ava nebin evan astengiya derdixin. Rêya siyasetê dixwazin li Kurda bigirin. Manekî dîtir bi xeyn ji viya em jê re nabînin. Kek Ehmed niha eger ew ewraq hûn wernegirin karê partiya we asteng dibe hûn ê bikaribin bi vî rengî bêyî wan ewraqan karê xwe bi rê ve bibin? Yanî li gor qanûnê damezrandina partiyê siyasî heta ku ew ewraq neynê girtin û ji me re yanî belgeya damezrandinê nekeve dest me, em nikarin karê xwe yê siyasiyê ê partiyê bimeşînin. Yanî kongera xwe em nikarin bikin. Kongera xwe ya umûmî jî nikarin bikin, ê bajara jî nikarin bikin. Wextê ku vana jî neyên kirinê, ev partî partîkî ne qanûnî ye û nikare karê xwe bide meşandinê. Hûn ê çi bikin? Mesele ji niha û pê ve hûn ê çi bikin? Hûn ê serî li riyên dadwerî bidin? Belê belê yanî rê û rê bas çi hebin ji bo hûn jî hawê ku dizanin ev ya ewekî keyfî ye yanî muamelekî keyfî ye muamelekî serbixweyî ye jê re bingehîkî ne di hiqûqî de ne di alî qanûnî de tune ye. Ti însanekî ji bo damezrandina partîkî re wextê şert û şirûta bîne cî heyetekî ew a hebe heqê wî tune ji bo damezrandina vana re astengî derxe. Yanî eger hînkî astengiyê ku ji halî hiqûqî de hebin ancax ewana ji me re bêjin vana astengî ne hûn vana divê bigewirînin. Ancax wî bersîvê karin bidin me. Lê tiştê ku anha li hember me ye bersîv tune, keyfî muamelekî ye û ji me re tiştê ku ew bi belga xwe bi îmza xwe dinivisînin û dişînin li gor wî jî muamele nakin. Yanî peymanê xwe jî bi cî naynin. Gelekî spas birêz Ehmed Kaya, alîkarê Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadiyê ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas.